Derûniya civaka Tirkiye bi amar û îstatîstîkan têk diçe. Di sala 2018 an de nêzîkî 15 milyon kes bi hincetên derûnî serî li navendên tenduristiyê xistine. Bikaranîna dermanên derûnî û depresyonê di nava 5 salên dawîn de 30% zêde bûye. Li gorî amaran Tirkiye di nava 145 welatan de di rêza çaran de ye ku xelkê vî welatî neşad in. Pispor hişyar dikin, civak di depresyonê de ye. Bir kere depresyonda olduğu kesin yani. Tişta teqez ew e ku civak di depresyonê de ye. Hem rêjeya dermanên ku tên bikaranîn, hem daneyên wezaretê nîşaneyên vê ne. Nebaşiya aboriyê, mandîkirina bajaran, zimanê siyasetmedaran, trafîk û çend sedemên din mesûlê vê yekê ne. Baweriya kesî bi kesî nemaye û her kes tije hêrs bûne. Civak li asteke metirsîdar e û hêrs û şiddet berebelav dibe. Ji du kesan kesek nexweşê derûnî ye. Bir çökkün bir ruh halimiz olduğu da kesin. Dîsa li gorî amaran ji neh kesan kesek bi nexweşiyên giyanî ketiye. Hemû ew tablo dike ku rêjeya kuştina jinan di sala 2018 an de bibe 440. Şiddet li kuçe û kolanan û ta di nava malan de bûye tiştekî ji rêzê. Rûyê xelkê ragêj, mirûz tirşin. Di encamê de jî tabloyeke reşdarî li pêşiya nifşê nû ye. Psikiyatr banga lêvegerîneke giştî û siyasî li ser vê mijarê dikin. Gördüğüm kadar iç açıcı değil. Yani geldi. Rewş hiç xweşbîn nîne. Rêjeya sûckariyê zêde bûye. Tehemula xelkê li hemberî hev nemaye. Ji hev bawerkirin nemaye. Girtîgeh heta dev tije ne. Weke ku her kesî maskeyek li rûyê xwe kiribe. Bextewar û aram nînin. Cudahiyên kültürî, olî, netewî û bi dehan cudahiyên din rewşê dike porê qereçiyê. Hemû welatî weke mayînên metirsîdar û xetere dişewilin. Pê re jî rewşeke me ya reşbîn heye. Ve hepsinin de üzerinde bir karamsar halimiz var yani. Li gorî encama lêkolînan û raya pisporan ew kêşe ya hemû aliyên civakê ye. Çi palpiştên desthilatê, çi opozisyon. Duparbûna civakê, aboriya têkçûyî, zimanê serkirdeyên ku her xelkê li hev sor dike, hesasiyetên ku bi şêweyên rij têne agirpêdan, sîstemê perwerdehiyê, rewşa medya Tirkiye û bajarên negoncav dike ku ew tablo derbikeve. Ew rewşa xirab ya civaka Tirkiye her roj di nava jiyana rojane de jî derdikeve pêşberî me hemûyan. Bo mînak ji bo ku tu êvarê bê qede û bela bigihîjî malê, divê tu yan xwedî sebreke polatî bî yan jî tu jî wan dermanan bixwî da ku sebra te zêdetir bike. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.